Guhdarên berêz em berdewam li pêşkêşkirinê bernameyên Kurdî ji Radyoya 2000 FM. Derbarê rewşa li Sûriyê, rola opsîyon, helwêsta Encumena Niştimanî ya Sûriyê li hember pirsgirêka Kurd û zor babetên din, em ê tev Serokê Encumena Niştimanî ya Sûriyê nuh Doktor Ebdulbasit Seyda bikin ku ew niha ji Ewropa tev me ye ser xeta telefonê. Doktor Abdulbasit zor spas bo dem û beşdariya te li vê hevpeyvînê li pêş de wan pîroz dikin û gelê Kurd pîroz dikin li hilbijartina we wekû Serokê Encumena Niştimaniya Sûriyê. Wekî zanin di van demên dawîn de zor kêşe di nav Encumena Niştimanî de hebûn, zor endamên wan îstîfa kirin, zor rexne li wan dihate kirin. Li paş ku wîn wekû Serokê Encumen hatine hilbijartin, gelo bernama we wê çi be û çi guhêrandin wê bihête kirin? Spas gelekî û wek bêjin silav ji guhdarê hêjiya re. Bi rastî yanî wek mesela Encumena Niştimanî a Sûrî di qonaxek zehmet de hat damezrandin. Tim ez dibêjim di qonaxek ne normal de bû, awarte bû. Ê wexta wilo be yanî wek bêjin çareserkirinê mirov jî hinekî ne normal in, awarte nin. Yanî ne hilbijartinek demokratîk çêbûyî. Pêşî jî me got, me got em ne dezgehek demokratîk in. Kesî em hilnebijartine lê belê rewş dixwaze ku em bigihên hevdu û me got em ê meşrûîyeta xwe em ê ji kirinê xwe bînin. Yanî karekî baş wexta me re li hemberî ji bo miletê xwe bike wê gavê meşrûîyetê me re distîne û miletê me ê Sûrî ew piştgirî bi me re kir bi rastî. Lê belê tu bike ne tu wexta ku yanî wek bêjin opozîsyonek ku pêdî 40 salî di bin destê rejîmek diktator de be ew jiyana siyasî dikare bêje nehiştiye bêtir bûne şexsiyetê hê di opozîsyonê de ew partiyên mezin tune ne li cem me ev jî wek bêjin yanî yek ji wan sedemê ku gelek carî rewş baş nameş wexta ku partiyên mezin hebana wê gavê karîbûn xeta siyasî daniyana û dimeşiya. Lê belê wexta kesayetî bin tu mecbûr tu danûstandinek kesayetiyar bike. Evaya jî carna nakokiya çêdike, newekheviyê çêdike. Hinekî a dijî rewşa din ku hinekî karê me zehmet dike. Mesela em ne li ser erda xwe ne, ne li ser xaka xwe ne, bela wela ne. Têkiliyê me bi hundir roj derve rast em hevdu re dikin lê belê em giş ne li cem hevdu ne ku em karibin bi hevdu re bi şev û bi roj bi hevdu re biaxivin û û wek vê biryara bidin û wan biryara cîbicî bikin. Cejloma ev hinekî sistayî û qelsayî xist karê me ro de. Belkî hinek kesa dev jê berda lê berê bi me ew jî gelekî hat mezinkirin. Gola nakokiyan û geleka dev jê berdayî. Na yanî ana wexta ku em ê bêjin dezgeheke ku belkî zêdî 300 hebî hene wexta ku deh 15 kes dev jê berdabin îstîfa kirine û îro bi seda jî dixwazin ku bên tevlê bibin. Yani bi me eva ne ne wek bêjin derdekî mezin yanî rast me re dixwazin ku kesek wilo li hemberî wê nesekin wan bi hevdor danûstandinê bikin lê belê newekhevî jî wê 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 ew jî normal in yanî carna nerînê me ne wek hevdû ne. Aneka em dixwazin ku em mala xwe bidin ser hevdû yani dundurê encûmenê de yanî hinekî me re karibe wek bê reforman çê bike wan têxe ev organê ku hene yanî min têxin fealiyetê di ku aktîv bibin hinekî bêtir ji ber gelek imkan hene bi rastî em fêdê jê nabînin bes wexta ku me re mîkanîzmekê bigere ku ka bi çi bi çi şêweyî me re karibe rewşê bide pêş ez dibêjim me rê karibe û tişê ez destpêkê dijî yanî wexta ku ku nerîn li ser me hat danîn û gola em dixwazin tu pêşkêşiya vê wek qonaxa hanê bike yanî min got bi şert divê ku giş alîkar bin gişa jî soz dayî ku alîkar bin em ê wek grûpekî bi hevdor kar bikin ne wek çend dever yanî cihetin siyasî ne cihê bi cihê ne û ew nakokî yanî ez hêvîdar im ku me rê karibe vê meselê a reforma û wek vê wek ji nivî jî struktura encûmenê hinekî biguhere ku heta ku karibe bêtir aktîv be. Ji alîkî din di danûstandin bi hêzên din ê opozisyonê re me bixwazin bikin û berdewam bikin. Berê jî ji xwe danûstandinê me heye û pirê wan re jî danûstandinê me baş in û me li hev guhdarî kiriye û me yanî em hêvîdar bin ku em ê karibin tiştna bi hevdû re bikin û ev şola ya wexta ku giş em bi hevdû re neşoxilin yanî yek û di do sê nikarin vê meselê bibin serî gerek me re realîst be waqeî be em zanin pê bê bê îmkan çawan. Ta niha Rûsya li ser helwêsta xwe ye, piştgiriyê bo rejîmê berdewam e, rexneyên mezin li Rûsya têne kirin, hin halî Moskow bi şerîkê rejîmê li kuştina gelê Sûriyê bi nav dikin. Pêwendiya we wê tev Rûsya çê be, tu bêjî li pêşerojê Rûsya helwêsta xwe biguhêre? Rûsya bêguman. Rûsya dewletek mezin e, qewetek mezin e, stratejîya ku wê nî seraserayî cîhanê heye, têkiliyê wê nû Sûriye têkilînên taybet in, ji kem di danûstandinê wan de dûr in. Em vê meseleyê giştî fêm dikin. Berjewendiyê Rûsya jî li deverê hene. A di dua mesela Sûrî belkî ji Rûsya re bibe wek bêjin kaxetek di hundirê stratejîya wê nî mezin de em vê jî fêm dikin. Yanî em realîst in di warê polîtîkê de. Lê belê em dibêjin ku Rûsya jî ji alî xwe digere pêx hesabê xwe de ku îro ev şoreşek e. Yanî ne ku newekhevîk siyasî di orta opozisyonê û di orta rejîmê de. Ev şoreşek e di orta yanî miletê Sûrî bi teva bi giş yanî bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi siryanê xwe, bi tirkmanê xwe, bi heme kesê xwe, bi heme cîhetê xwe nî dînî bisilman bin, mesîhî bin, bibêjin sunne bin, heta elewî bin, şîa bin tev di yanî dibêjin ev rewşa ku li Sûrî çêdibe hew kar berdewam bike. Yanî wek bêjin em li pêşiya dîwarî dîwarekî girtî danîn û pêşî dî ji wexta me got me xwest ku ev rejîm bi xwe yanî xwe hazir bike û baweriyê bîne ku divê reforma bike lê belê ne hazir bûn ji vê meseleyê. Ji bidêla reforma bikin berê xwe dan xelkê û ji xeynî kuştinê pê binekirin. Ê piştî vayî sal û nîvek derbas bû teqrîben. Bi hezara hatine kuştin îro zêdî 1.5 milyon koçber hene meselen çi di hundirê Sûrî de be çi ji dervî Sûrî bin îro bi hezara meselen kesê ê ku seqet bûne ê winda hene em ê bêjin bi dehê hezara girtî hene ê ev giş rewşek yanî xilas yanî ev ev rejîma hanê hew kare berdewam bike. Îca em hêvîdar in ku Rûsya jî vê meselê têxe hesabê xwe de ku tu nikare vê rejîma hanê yanî ferz bike li ser miletekî ku wê naxwaze. Yanî bêtir ku wexta ku alîkar bin di vê meselê de ku yanî wek vê baweriyê bînin ku evaya wexta vê rejîmê nema û wek bêjin rêzê li daxwazê miletê Sûrî bigirin ku îro dixwaze ku wek vê çareseriya xwe bi destê xwe bike û bi şêweyekî azad ku karibe dûarojê xwe an jî musteqbelê xwe tesbît bike. Ji ji bo vê yekê ana danûstandin di nav me û wana de hene bi rastî. Em dixwazin ku hinekî vê meselê em bi hevdû re bigihên tiştna. Em bi hêvîdar in ku wê yanî wek bêjin talî me rê bi hevdû re bigihê tiştna. Yanî yani mesele hinekî wext jer dibe lê belê em tê berdewam. Kak Doktor piraniya partî û gelê Kurd li Sûriyê hilbijartina we wekû serokê encimen bi gavekî girîng û pîroz bi nav kirin û kêfxweşiya xwe diyar kirin. Encimena Niştimanî bi çi hawî li pirsgirêka Kurd li Sûriyê dinêre û pêwendiya we wê tev Encimena Niştimaniya Kurdên Sûriyê wê çawa be? Pêwendiyê me baş in. Pêwendiyê me baş in û bi me ev nerîna wan jî ev jî delîlê ku îro yanî hinekî mere ji warê partitî û grûptî derdikeve bêtir mere di warê berjewendiyê miletê xwenî Kurd bi tevayî di mere difikire û evayê ê esas wê ku mere li ser karibe ava bike. A di duwan jî yanî îro wexta ku nerîna Kurdî di hundirê Sûrî dibe bi yek ev ji Kurdar jî baş e û ji Sûrî bi tevayîr jî baş e. Ji ber tim em dibêjin pirsa Sûrî, pirsa Kurdî li Sûrî perçak nayê qetandin ji pirsa demokratiyê di hundirê welat de. Yanî heta ku ev pirs çareser nebe bi şêweyekî adil, wê wê gavê çi demokratiya ku bê Sûrî wê seqet be. Îca wexta ku heta ku em vê meselê çareser bikin, nerînê me ro divê zelal bin, divê xuyanî bin, bê me re çi dixwaze. Em hêvîdar in ku yanî wek bêjin ev meyla hanê berdewam bike û di nêzîk de em ê hevdu bibînin û ez dibêjim yanî em îro ji hemû wexta bêtir nêzîktirî hevdu ne û me re karibe tiştên baş li ser vê nefesa pozîtîv ava bike. Doktor Abdulbasit pirsyara min e dawîn navekî zanî roj bi roj trajediyên mezin komkujî li zor bajarên Sûriyê berdewam e. Rojek derbas nabe bi dehan kes nayên kuştin. Li milê din wek em zanin ku opozîsyon bi tenê xwe nedikane rejîmê birûxîne û rejîm nedikane vê şoreşa gelê Kurd ya ku gelê Sûriyê ya ku sal nîveke berdewam e birûxîne. Wîn pêşerojên Sûriyê di çawa dibînin û ta kengê ev rejîm wê vî hawî berdewam be kak Doktor? Ev rejîm bi me ketiye qonaxa dawî de li gor texmînê goşmarkên yanî. Yanî li ser erdê îro rewşa wê qels dibe. Rast e anaka rejîm em ê bêjin tang û top û teyare û evana giş pê re ne û hazir e jî ku bi kar bîne. Yanî ev bes bi me qeweta heqîqî ne ev e. Qeweta a rast wexta ku milet Ew ê qewetê didite, ew ê şer'iyetê didite. Milet seraserayê Sûrî yanî ji vî rejîmê re dibêje bes e. Yanî wek bê em hewte divê. Ana li Şamê rewşa wan gelkî qels bûyî yanî li Helebê em ê bijin deverê Humsên ê din e. Ew dixwaze bi şêweyekî wehşa wehşîtî, bi şêweyekî hovîtî ku êrîşî bajara bike bi tang û topa û heta bi teyaran jî ku karibe li wan xîne. Yanî çi Sîlehê giran ê ku kesî tu carî wek bê nedihat bîra wî ku wela wa bayê wê li dijî xelkê sivîl bê bikar anîn li Sûrî îro vê meseleyê dike. Lê belê bi me ev nîşana qelstiyê ne nîşana xurtbûnê ye. Yanî ana ê wexta derba tûj li hevalê xwe dixîne û derba wek bêjin wehşîtî lê dixîne wê gavê meniya xwe mêrant ne ku mêrantî ne ku ji bêbaweriyê tê yanî ew dixwaze ku xelkê bisekirîne bi zorê. Em hêvîdar in û yanî wek mesela wê ji xwe miletê me wê berdewam bike. Em gihane nuqta ku veger jê nema êdî û em li gor sîgnalê ku ji me re ji dinyê jî tên û hevalbendê ê me ku em wan dibînin çi di Ewropa de bin û çi ji dervî Ewropa bin û ji xwe biraderê ê erebî yanî ewan e gişt jî xuya dikin ku yanî Wexta vî rejîmî nema ma îja ka kengî û çilo bi çi mîkanîzmê evaya ê ku îro wek bê guftûgo li ser vê meselê dibe û em hêvîdar in ku wê ev rejîm here bi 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 qelemekî hindik ji ber xwîna Sûrî gel Sûriya gelekî hat rijandin û heyfa vaya vaya qisar ji teva re îja em hêvîdar in ku em Di wextek nêzîk de ku karibin ji vê meselê xilas bibin û wan vegeribin û karibin welatê xwe ava bikin, însanê xwe ava bikin ji ber Sûrî îro tiştê ku tê serê wê bi rastî yanî wek bêjin trajedîk mezin e û wek bêjin Sûrî di wexta ku ji vê rejîmê xilas bibin wê karibe rolek gelekî pozîtîv li deverê jî bilîze û wê bi şêweyekî ku bibe pirek di orta çi miletê li deverê bin û çi dewletê deverê. Bêguman û em hêvî ne. Berêz Doktor Abdulbasit Seyda, Serokê Encumena Niştimaniya Sûriyê, em bi navî Radyoya Dengê Kurd li Australya we pîroz dikin, serkeftin û serfîraziyê bo kar û xebatên wê bi rûmet daxwaz dikin. Zor spas bo dem û beşdariya te. Eger dawî hezekî tiştekî din bêjî fermo kak Doktor. Spas gelekî û hêvîdar im em nêzîk hevdu li Şamê bibînin. Belê Guhdarên Berêz hevpeyvîna tev Serokê Encumena Niştimanê Sûriyê Doktor Abdulbasit Seyda bû. Li ser daxwaziya hêjmarek ji guhdarên me strana hunermend Birader ya Nor ser şoreşa gelê Sûriyê em ê carekî din bo we pêşkêş bikin. Birader û strana wî No El Hurriye El Demokratiye.